Em ê bêhtir li ser devera aram rawestin. Me mêvandariya Ebdurehîm Elî siyasetmedar jê kiriye. Niha ji Sûriyê li gel me ye. Mamoste Ebdurehîm ev dema te baş? Birayê hêja û delal gelek silav û rêz bo te û hemî temaşevanê hêja û delal. Ser çavan. Li ser devera aram tu pêşbîniya çi dike? Kurdistana Sûriyê di dema bê de wê rewşa wê çawa be? Di baweriya min de îro wek em dizanin ku şerê serbazî seraserê Sûriyê de gelekî sivik û heke em nebijin dawî hat. Bo wilo îro Sûrî seraser îro ber çareseriyek siyasî diçe. Di hundirê vê çareseriya siyasî îro Amerîkî jî di vê navçeya ha de şiwa ev navçe wek ku bijin beşê Amerîkiya ye û tê ku em îro tê xuyakirin tê nîşankirin Amerîkî gelekî bi dest vê mijara ha de kar dikin û dişixulin. Tu dixwazî zûtî de vê ara vê mantiqek a min pê diçê bikin ku karibin dû vê çareseriyeke siyasî kêmasî di vê de an îdarî di vê de bikin û tê de bişixulin. Yani tu dibîne tenê çareserî wê Amerîka bikare çareseriyê bike? Her wiha ê ku serpiriştiya vê projeya hinekê dike Amerîkî ne. Tevî îro ku em dizanin Tirkiye berjewendiyê hinekê teybet tê de hene, berjewendî Tirkiye dixwaze ku destê wê hinekê tê de hebe. Di vê derê ez dixwazim tiştekî zelal bikim birayê hêja. Belê. Tirkiye heke em bêjin îro Tirkiye dixwaze ku derbasî Rojhilatê Firatê bibe û di vê navçeyê Kurdistana Sûriyê heke em bêjin derbas bibe bi me bi mebesta nû şerê terorê dike û şerê PKK dike di vê dehnekê de di baweriya min de evaya hêceteke Tirka ye. Bes armanca stratejî ya Tirka di vê herêma me de Kurdistana Sûriyê du armancên sereke hene yê stratejî. Yek jê ew nake dixwaze ku îro hêzeke wê nake ser xaka Sûriyê hebe Heqere ji bo xatir ku ev îro Sûrî di ber çareseriyek siyasî de diçe, dikaribe bi rojeya Ixwan Muslimîn ya di Sûriya pêşerojê de karibe ji xwe re bikar bêne. Piştî taybet ku Tirkan ya Misirê de mesela Mursî werekê de di sîstema Ixwanê di wê de de Baş e, baş e. destê wî nake çû Eger, eger em. Ew nake dixwaze. A duwa, a di duwa dixwaze ku îro ne statyoyê Kurdî bi navê Kurdî li vê de çêbibe û çareseriyek ji mafê Kurdan re çêbibe. Evaya armanca wê ya stratejî ya heye. Belê. Gelek sînaryo hene, her aliyek şiroveyekî pêşkêş dike lê belê taybetmendiya Kurda wê çawa, wê bi çi rengî be di vê devera ku were ragihandin de? Îro dîsa nekî ez dubare dikim dibêjim ê ku serpiriştiya vê projenekê bike Emrîkî ne û weke tê xuyakirin ku îro em dibêjin danûstandinê Emrîkî ye bi xurtayî bi hemî hêzê Kurdî re, bi çi Encûmenê Şivanî Kurdî re û çi bi Hevalbendê xwe ve PYD'ê ve ev îro dibêjin ku hema wê rola Kurda tê de wê ku roleke sereke bê jî. Tevî ku em bînin ku îro gotara Amerîkiya dixwaze ku hemî pêkhatiyê mintiqê şirîk bin di vê pêşeroja vê vê herêma hinekê de bes dîsa neke em bêjin naveroka wê neke wê sereke tê de wê beşê Kurdî bê bo vê neke îro em Eger tu dixwazin ji me re bêhtir şirove bike li rola Kurdan wê çawa sereke be wê bi çi rengî sereke bin di devera aram de. Heke em bêjin îro mesela te got çawa wê sereke bê. Mesela hêza wê nakê de di baweriya min de hêzê pêşmergê roj ev ê neçar bû ew ê derbas bibin û hêzê pêşmergê roj ew ê ke em kar bijin mihwerê ve hêzî Tirkiyê ku li dora xwe bidine hevdû çi hêzê nuxbe bin çi ji pêkhatî Tirkiyê bin çi heta ji xirîstiyana bin. Bes hêza sereke baweriya min de wê serekê pêşmergê roj bin. Ev nakê tê xuyakirin gelekî heta di gotara Emrîkî ya de û di gotinê Emrîka di helwestê Emrîkî ya bi xwe de jî. A di diwa jî di mesela rêveberiya wênakê de û avakirina wa encûmanê xwecehî di vir de jî dîsa nek wê Kurd wê sereke bin tê de wê beşê Kurdan jî wê di rolanekî tê de hebê. Ema got hêzê min ji aliyê weke mafê netewî Kurdî ku wê hewiyê Kurdî ser hebê û wê ev navçe nekî navçeyê weke em bêjin Herêma Kurdistana Iraqê hebê Herêma Kurdistana Sûriyê Ev ê heta nehatiye diyarkirin û em nikarin ser vê nekî şirove bikin. Eva nek mênê ser bi rastî vê carekê ez bifikirim ser rol û bandora hêzê Çima tu pêşbîniya heman ezmûnê Herêma Kurdistanê li Kurdistana Sûriyê jî nake? Eva yenekê baweriya min de tê bêje ser ev partiyê me siyasî wek Encûmena Niştimanî Kurdî were çi partî tirekê hemî ji dervê encûmenê ve jî ser ku karibin wê lêstoka diplomasî bikin ku karibin xwe bihêz bikin di aliyê siyasî wan neke ku karibin pirsa xwe bigihêne wê paytextê ku îro xwe rol û bandor di mesela avakirina vê navçeya nake de a çareseriya Sûrî bi giştî de. Bo vê nake heke em bêjin ku em vê nake û. Kurdistana Başûr bide derbe hevdû. Kurdistana Başûr em dizanin ku ew partiyê wê siyasî çiqasî xurt bûn, çiqasî bêz bûn, çiqas karî bûn ku dengê xwe û mafê xwe û nameya xwe bigihêne xelkê. Di vir de nekê ji bo rek em bêjin gereke îro partiyê siyasî di vir de hemî lê vegereke ji xwe çê bikin, karibin taybet gotara xwe ya siyasî, projeya xwe ya siyasî bi hevbeş bi hevdû re kar bikin û karibin ku vê nameya xwe bigihêne xelkê nakê ku karibin çareseriyek di vir de bikin. Ev hinekî ser bêjim mafê neteweyî kurdî di vir de mafekî rawa ye lê bes dibêne ser lîstoka û karê diplomasî ya ku va partiyê me wê di vê navçereyê karibin bikin. Bi wê taybetmendiya kurdî ew devera aram ta çi radayê wê xizmeta Sûriyê bi giştî bike? Taban ev dekê her wexta ku em bêne ber çavê xwe jî ev ê tiştekî wê gelekî baş be. Ev navçeya aram ku çê bibe di sereke ti ti hêzê terorîstê de namînin. Ev saman û dahat vê mintiqa hinakê vê navçerekê hemî wê ji xelkê wê re bin, ji miletê wê re bin, ji Sûrî bi seraser wê giştî re bin. Em karin bêjin ev rêxistinê mafê mirova û rêxistinê hewarçûnê rêxistineke hemî karibe bi rehetî derbasî vê navçenekê piştevaniya bêrekê bikin. Xwe wê nekire em dibêjin bawer wê qonaxa têke wê qonaxa avakirina Sûriya nû tiştê ku wêran bûyî karin wê neke dest pê bikin. Bo vêreke ev navçeya aram evê bibê bengeha sereke ku ji wê nake bêjin gavê têke were avêtin ev gavê neke seraserê Sûrî ku bandora xwe bike ser çareseriya Sûrî bi aliyê siyasî de. Û hewa ewlê avakirinê û geştebûnê de. Alî hene dibêjin ku ew devera aram piştî ku were ragihandin wê gelek penaber vegerin wê deverê niştecî bikin. Ew yek wê bandoreke nerênî li ser Kurdên Kurdistana Sûriyê doza Kurdî bi giştî bike. Tu çi dibêje? Ama evaya bi roja heqîqeten evaya bi roja Tirka ye bi zat. Ya dewleta Tirkiyê û metirsî fênakê bi xwe jî heye û weke dîsa min gotî ku wexta ku Tirk de armancênakê sereke hene di vê Kurdistana Sûrî de weke min got ya yek jê ku naxwaze stadîya Kurdî çêbibe vê de hinakê Bo wênekê ew dixwaze wa kesê penaberê ku niha di hundirê Tirka wenekê sax de derbasî Kurdistana Sûriyekê bike ku guhertina demografî bike û ew projeya ku bi wê ku dixwaze ku ti statuyê Kurdî bi navê netewa Kurdî bide çê nebe bi ebekê din bi wê xala hinakê de dike. Bi rastî metirsîka gelek xurt ji vênakê heye. Dîsa nekê ez vênakê dibêjim Evnakê di vegerê ser hêzê me siyasî û partiyê me siyasî ku hişyarî bidin vê mesele hinekê û bikaribin vê namerekê bikin Amerîka û xeyrî Amerîka û evnakê bi rastî ti carek qebûl nekin kesê penaberê ji derve were vê aliyê nekê û di vir de rû vê guhertina demografî nekê bikin. Çi tê xwe baş e çi tu wekû tu wekû siyasetmedar û çavdêr çi tê xwestin ji aliyên Kurdî di vê di vê rewşê de bi taybetî devera aram Wekû ku tê pêşbînî kirin eger heye di demên nêzîk de were ragihandin. Belê. Tenê mamoste Delal, îro wexta ku em bînin tiştê ku tu bi hêza leşkerî û bi şer û bi cengê de dixwînî, baweriya bi de zûtir di dem de çê jî destê te. Yanî weke mînak îro wexta ku em bêjin ev tiştê navçeyê ku hemî bi hêza leşkerî çûyî tu bi biryareke navdewletê dikarî hêzê te hemûkî veger û tiştekê te çênebê. Tiştê ku qijikê ji te dimênê min û Sama pêşerojê tiştê ku dikarî bi karê diplomasî û siyasî li bistênê. Bo vê neke ez dibêjim îro ha îro ha ez ê tiştê weke mînake piçûçik bêjim heke derfet hebê. Di Kerkûkê de wexta ku mesela Kerkûk hêzê me pêşmerge karîbûn Kerkûkê wan navçeyê me hemîkî kontrol bikin lê mixabin xêrine şevekê di tenê me ewqas destkeftiyê neke ji destê me çûn. Bes ji 16 oktoberê heta weke niha ew karê siyasî diplomasî ku Herêma Kurdistanê dike û partiya xwe û bi taybet bi serpiştiya Cenabê Serok Mesûdê Barzanî ku ev bîn ha îro rewşa Kerkûkê bi rojane divegerê û ev tiştê ku tê qijike ev bûne milk û saman di pêşeroja Kurdistanê bi tevahî de jî. Îro ji bo vê neke ez bijim ev partiyê siyasî ku li vê dê ji we tê xwestin ku lêvegereke ji xwe re çê bikin, levdû rûnin bi taybet kêmasî ser projeya xwe ya siyasî levdû bikin û karibin bi yek goterê bigihêne hemî hêzên navdewletî û kesê bandor di avakirina Sûrî û çareseriya Sûrî de û karibin ew tiştên ku biçespî di hala dîplomasî de ewa ma milk û saman ji wan kire pêşeroja Kurdistana Sûrî bi tevahî de jî. Gelek spas Ebdurehîm Elî siyasetmedar tu ji Sûriyê li gel me bû gelek spas.